Lana ser ku spêde baş lana navê min û dildarê gelek nêzîk ye û dildarê Amedî û ez li Akrê. Nûkes li rêveberiya çavdêriya xêzanî me. Diyar e bo roja cîhanê xudan pêtîvên taybet ev rike rêwresmek hatiye rêxistin digel rêveberiya tund û tûja dijî xêzanê ev çalakî hatiye rêxistin. Min divêt ez hindek xudan pêtîvên taybet were girim li ser vê rojê ka wan çi gotin heye. Mamosta çawanî baş î? Memnûn. Te taze daxwaziyek hebû, te divê çi bêjî, te çi daxwazî heye? Bêşekim xêrotin got dikin, xêrotin ser çi bû. Min 2014 beşê xwe birî. Ez çûme çûme lijna çûme lijna tibî li Duhokê. Çar doktor min tewqî kir heftê dabin. Teqrîben 11 deh bû. Heta nû ke maaş neda min. Hokareke çi ye? Hewkariya min ew e ku maaşê bidene min, maaşê min bêtin. Du zor ev li vê doyê re rêaya telefona me kir got werin diçine lijna tibî. Ez çûme lijna tibî, ez neçûme lijna tibî. Piştî deh roja telefona me kir got dê birin nobetên got tu dê be bes maaş neda me. Heta nû ke bo me çi nû hête kirin. Dê kîne meselen kîne xesit ez siqet û Çûniye ku bi me pêçekan pêçkên me. Pêçkên me xirab dibin ew dibin tu yo biçe ehlî heto bi xwe çêdikeve. Ew ji xirpare ye. Me pêçên. Rojeka ho ku hûn ku xelat kir eve têra hin diket meselen têra mo. Na na wala têrê naket. Na wala têrê naketin. Yani eve kafî niye. Na wala eve kafî niye. Na wala. Rastî yanî bo berkeft çi bû nayête kirin. Her giştî am. Erê wala em memnûnê te bûne spas. Li Akrên gelek kes in Seyda? Belê Akrê wala zor in erê wala. Gelek zor in belê. Lijne divê çend sedê bide heta ev mûçe bûn ku dirust. El heftê heftê heke mesela bîte heftê maaşî denê. Heta şêstê şti denê, 55 şti denê. Pêncê no denê. Pêncê pêncê ca ser de. Min heftê wala erê wala em memnûnê te bûne û spas. Azîzî mam te hiç qisek heye? Te çi qisek heye bo vê rojê bêjî meselen ew kêmendamiya te çend e bo çi heta nû kêm mûçe bi te dan? Kêm pêşekîn bi xêr hatin ser çava ser sera yanî hatina got dê dilxweşa me ye. Ya rastî me ez bi xwe wî seqet sala 75 qumbelek bûn peqî em çûne Îranê şotî nebe. Vê gavê yanî emrê min negeşt hatin bi zixt û sukerî û îlac û tişt pişt û me pê dibêt. Yanî çi porekî hat me namînît bi xwe îlac bikin ew bikin. Pê min vê gavê tê şît. Pê çi nebît îlac bikin. Pê çi nebît çime doktorekî hat û yanî dev û tişt hemû carê dê rîn nexwarê tiştê wî çêkan bes gotin û bêkiryar. Yanî daxwaza me ew e meselen ez ez qenaet bûm çi vê carê ez mîn tiştek dê te kirin te ku Saet kem hingê cidî hatin. Hingê pisyara me. Ya te çend li sadê bû emo yani? Sadê. Heftê. Bo çi yani tu bijî bo çi nehatiye birîn hatiye birîn? Hebû. 10 salî bûm gotî nebirim doktorî. Gotî bi xwe ser jî bes bi geşta emrekê hinde mal me pênca tiştek. Nûke te çi daxwazî? Xwedê daxwazî meselen Rêk rêkê dîr rêkê wek rêkê dîr mesela berî ket gudî di motor de hînan got çi motor ji bo me ne hînan got dê bû dikana danê dê bû guh keyne me me doxuzê me tiştek doxuzê me kirî tiştek nayê te wicûdê. Cüziyet hêne dairê mesela bizanin ka lijne hat. Lijne me hazirîn. Şiklêt me dê kişin vîdît me dê girin û me çiş nedîtiye û memnûnîtin gûn ez bes vê goya ez bawerim yani deng tiştekî kem. Dest xweş mam. Her sax bê inşallah. Têr emir bî. Belê eve gotina beşeke xudan pêtîvên taybet in Akrê ne li ser vê rojê ew dibêjin ku yanî lana ser ku ev roje bi wan bes niye xwe dibetin moça wan bête birîn harîkarî wan bête kirin. Min diviya ez Rêveberê çavdêriya xêzanê werbigirim bes hindek gel min dûr e min dibe ez hindek gotina wî li ser li ser vê rojê werbigirim ka amarê wan çend in belê hindek gel min dûr e û yê nêzîk niye çunkî bi rastî sînorê qeza Akir û Berdereş bes ev rêveberiya hay ku meselen çavdêriya Akirê û Berdereş biketin. Ez wekî diyar lana ser ku yanî wekî xudan pêdiviyên taybet in Akirî û Berdereş dibêjin ku ev roje tenê bi wan bes niye ku ev bijim rêzgirtine bi wan bête sazkirin belku divêtin mûçe bi wan bêne birîn. Çunkî beşekê li wan xudan pêtivên taybet 70 sadê 80 sadê 65 sadê ye û dibêjin li 2014 15 16 heta nûke ev mûçet wan nehatine bi wan nehatine dabîn kirin. Her çende ku gelek caran lêjne hatiye bi hindê ku evane bibînitin çavdêriya wan biketin pitiriya wan neşên kar bikin û tenê eger rojeka bi vî rengî ew bîra wan bihête ve û bêne vêre xelatekê bidinê diyariyekê bidinê bes ev xudan pêtî bên taybet bijêtin xelatkirin di rojekê de tenê kafî niye lana ser ku.